باش خوندەکارên hêja û delal careke din em bi we re ne bi waneyeke nû ji waneyên zimanê Kurdî. Waneya me ji xwe îro pirtûka refa dihaye wekî got em bi hev re pê re dimeşin. Mijara me çi ye? Cînav û cûreyên wan. Cînav û cûreyên wan ji xwe di dema ku em dibêjin cînav yan jî em dibêjin cînavk. Cînav ji xwe ji navê wê jî tê zanîn ku ev peyvaya cihê nava digire. Cihê nava digire ji ber wêna jî jêr dibêjin cînav yan jî cihê nava digire. Ji ber ku di demên di refên menî heft û heşt û nihan de gelek cûreyên cînavan bi we re derbas bûn ji xwe û baş jî li ser wan hat sekinandin. Tenê em ên wana wek bînin ziman û pişt re em ê derbasî di cûreyên cînava bibin hinekî li ser wana bisekinin. Ji xwe cûreyên menê cînavka gelek bûn me got cînavkên kesane hene û cînavkên şanîdanê hene, cînavkên girêkî hene, cînavkên berpirsyariyê hene, cînavkên berbihevînin, cînavkên levxistînin, yan jî cînavkên pêveka hene, cînavkên jimarîn hene. Yani gelek cûreyên menê cînavka hene ji xwe me got jî di refên wê navîn de yek bi yek hûn li ser hatibûn sekinandin. Ana em ê derbasî cînavên berbihevîn. Ev cînava ku berbihevîn ew bi çi em çawa tê bi destxistin. Ji xwe wekî got em dizanin dema ku em dibêjin berbihevîn bi qertafa ek û hev tê destxistin. Ji xwe ek li gerek herêman nayê bikar anîn, tenê li hin herêmên ê ku tên bikar anîn yani li hin herêman ê Bahdînanê û Çolemêrgê tê bikar anîn. Lê piraniya herêmên menî din em hev bikar tînin. Ji xwe xwendekarên hêja wekî ku hûn dizanin çawa ku dema ku me qertaf yan jî cînava ê dema ku me vê peyvê ve dinivîsand her û her wateya yek jimarbûnê ji me re nîşan dida. Em dîsa em dibêjin dema ku em dibêjin hev dema ku tu carî em nikarin cînava hev ji bo yek jimarbûnê bikar bînin. Yek ji bo yek jimarbûnê bikar bînin wekî ku em nikarin ê jî ji bo pir jimarbûnê li bikar bînin. Li vê xwendekarên hêja û delal her tim ev cihê ek û ên ew nîşana a pirjimarbûnê yan a piraniya tiştekî ji me re diyar dikin. Heger em bên li vê mînakê temaşe bikin. Dema ku em li mînakê xwe temaşe bikin. Dema ku em dibêjin em birayên hevin. Em birayên hevin. Ev tê çi wateya xwendekarên hêja? Tê wateya ku em hejmarekin. Em hejmarekin, em birayên hevin. Yani jî em dikarin bêjin em xwişk û birayên hevin. Tê wateya ku em gelekin, em ne tenê kesin yan jî yek jimarê yan jî em wek pir jimarînkekê ji me re nîşan dide. Aynî wê jî heger em bên bi ek re bikar bînin, dîsa jî me got hev, ev cînavka me a berbihevîn e. Em bên dibêjin em birayên êkin, aynî ew wateyê me ku li hin herêman tên bikar anîn, lê li herêmên me li taybet li vê de em piranî hev bikar tînin. Yan jî em dikarin bêjin em xwişk û birayên êkin. Tamam. Li vê dekê me ku cînavên berbihevîn yan jî cînavkên berbihevîn ji me re piraniyekê nîşan dide. Em hin caran ek, hin caran hev em bikar tînin. Piraniya tiştekî ji me re nîşan dide. Ji xwe em bên cûreya xwe a duyemîn. Cûreya me duyemîn yan jî cînavên menî duyemîn cînavên levxistî ne. Ev cînavên hevxistî em çawa wa bi dest dixin yan jî çawa tên bi destxistin. Ev cînavana çawa hin ji wan piraniya wan yan jî em bêjin hin bi di awaya tên derxistin. Cînavkên hevxistî yên ku bi daçekên bingehîn û cînava pêveka ê tê bi derxistin
ev cüreye yekemîne ya didwan jî cînavên hevxistî yên ku bi daçeka dîsa daçekên bingehîn û cînavên berbihevîn hev û êk tê destxistin. Em bên li ser a pêşî rawestin. Heger em bêjin bi cînavkên li hevxistî yên ku bi daçekên bingehîn, daçekên menî bingehîn ji xwe xwendekarên hêja heger hûn hinekî lê vegerin çi bûn ji xwe cînavkên me ji lê di û bi. Ev her çar daçekên menî bingehîn di zimanê Kurdî de çarin me got ji lê di bi. Destxistina a yekemîn me got alîkariya daçekên bingehîn û cînava pêveka ê tê destxistin. Heger em bên em bi mînakina zelal bikin wê çawa be. Heger em bêjin daçeka me ji û cînava pêveka ê wê bibe çi li vir? Wê bibe jê. Tamam. Wê bibe jê yan jî ji wî yan ji wê. Ew ê kurtasiya wî yan wê ye. Dibe çi? Dibe jê. Heger em mînakekê bînin min jê re got. Min jê re got. Li vê dekê jê daçeka me a yan jî cînava me a hevxistî alîkariya daçeka jê û cînava pêveka ê hat destxistin. Heger em bên bi daçeka xwe yî din re bi. Heger em bên bi daçeka me yî a duyemîn re bi. Dîsa heger em bêjin daçeka bi cînava pêvekê ê çi merdir dikeve holê? Pê. Dîsa ê me got ji wê yan wê hatiye kurtkirin. Mînak heger em bêjin delal hat û zozanê pê re çû. Delal hat û zozanê pê re çû. Me li vê dekê jê li vê de pê hat di mînaka de baş hat zelal kirin. Heger em bên daçeka xwenê di daçeka me yî di. Heger em dîsa daçeka di dîsa bi cînava pêveka ê dibe çi li vê dekê? Dibe tê. Dibe tê. Heger em mînakan zelal bikin ji xwe mînakê me yan jî em têxin hevokekê de dibe av tê de nemaye. Av tê de nemaye wekî mînak. Dîsa cînava me tê di nava hevokê de hat destnîşan kirin. Heger em bên bi daçeka xwe yî çaremîn re lê. Heger em lê dîsa daçeka me lê dîsa cînava a pêvekê ê dibe çi? Dibe lê. Dibe lê. Li vir dîsa heger em têxin hevokekê de dibe ew cilên bedew lê tê. Ew cilên bedew lê tên. Cînavka li hevxistî li vir hat derxistin. Li vir em dikarin bêjin ku cînavkên menî li hevxistî me got di cûreyê wan dîsa hin ji wan alîkariya daçekên bingehîn û pêveka yan jî cînava pêveka a ê tê destxistin û hin ji wan jî ji daçekên bingehîn û cînavkên ê berbihevîn hev û êk tên derxistin. Li vir maxwe cînavkê me ê kon bi daçek û qertafê çi û çi li vê dekê dimînin? Zarokên hêja gerek ana lênûsa holber we be û hûn jî ji xwe re çareser bikin. Li vê de dibe jê ê kon bi qertaf yan jî cînavka pêvekê. Jê ye û pê û tê û lê. Ev her çar cînav hatin destxistin. Em herin ji beşa duyemîn a ku ji daçekên bingehîn û cînavkên berbihevîn hatine destxistin. A ku ji daçekên bingehîn û hev yan jî êk. Em ê bi hev re ana bi kar bînin. Dîsa em daçekê xwe heger em binivîsînin em bêjin di daçeka me yî di a bingehîn û bi a bingehîn û lê a bingehîn her wiha ji daçekên me ên bingehîn.
داچکên menî bingehîn heger em wan daçekên xwe nî bingehîn bi cînavkên hevxistî hev yan êk bikar bînin biborînin heger em bi wan bi hev re wê bibe çi heger em bi cînava berbihevîn hev bikar bînin wê bibe çi heger em bêjin bi wê bibe çi wê bibe dê hindirê wê nadê wê bibe tev heger bi dîsa bi cînavka me a berbihevîn hev bi wê bibe çi wê bibe pev heger bi cînavka lê dîsa hev wê li vir wê çi bê bi dest xistin lev heger dîsa bi daçeka me yê ji re bin wê çi bê bi dest xistin ji bi hev wê bibe jev xwendekarên hêja û delan ji xwe wekî gome dît di eynî wêna em dikarin bi êk jî bi hev re bînin heger em bêjin heger em bêjin dîsan bi êk re dibe dîsa eynî wêna dibe têk yan jî bi bê û lev eynî nefsa van mînakan em dikarin dîsa li vê dekê dubare bikin xwendekarên hêja ji xwe me got vî awayî tên bi destxistin li vê dekê ji xwe waneya me a cînavkên levxistî û berbihevîn bi dawî dibe lê hin pirsên dawiya waneyê hene em ê bi hev re wan pirsan jî çareser bikin pirsê me dibe çi heger hûn pirtûka xwe vekin li ser rûpella heştê û nihan em ê bi hev re van pirsan çareser bikin pirsa yekemîn dibe çi dibêjî rayeweya dema bê li gorî cînavên kesane çawa tên kişandin heger hûn dizanibin di waneya çûdê me ji xwe bi hev re parve vekir dibêjin dikeve pêşiya rayeka dema niha ya lêkerê piştî ku emraza dema bê ê û dê tê nivîsandin û lêker li gorî kirde tê kişandin me got çawa tê nivîsandin dikeve pêşiya rayeka demê piştî ku emraza ê û dê bê nivîsandin lêkir jî ji xwe her wiha li gorî kirde tê kişandin heger em bên pirsa duyemîn dibêje çi dibêje raweya fermanî bi kîjan pêvekê çê dibe heger tê bîra we bi pêveka bi çi bi pêveka bi çê dibe pirsa sêyemîn dibe çi dibêje raweya daxwazî çawa çê dibe ji xwe raweya daxwazî bi alîkariya lêkera alîkar a xwestin çê dibe heger em bên pirsa çaremîn dibêje raweya mercî bi kîjan peyva ve çê dibe ji xwe raweya mercî bi gelek peyvan bi alîkariya peyvên sê peyvê menî sereke hebû got raweya me yê mercî li gorî wana dihat çêkirin heke û gel û ta ev hersîn ê raweya mercî bûn em bên pirsa xwe yê pêncemîn raweya divîtî rewşeke çawa dide lêkeran ji xwe me got raweya devîtî bi alîkariya lêkera viyan dihat bi dest xistin dema ku em dikişînin dema niha dibe divê dema ku em bêjin divê em bêjin divê ew biçe wek fermanek li kesekî dibir divê ew biçe divê ew bixwe bi vî awayî tê dest xistin heger em bên pirsa me yê a şeşemîn dibêje raweya daxwazî ya dema bûriya çîrokî çawa pêk tê bi mînakan zelal bike me got ji xwe li ser bingeha dema bûriya çîrokî pêk tê em dikarin di mînakan bidin yek ji wan gerguhêz be yek ji wan negerguhêz be ji ber bandora gerguhêzî û negerguhêzî li vir cuda ye heger em li ser mînakekê li ser a lêkera gerguhêz em bidin em ê bêjin çi em ê bêjin xwezî min xwaribûya heger em bi lêkera xwarinê re bikişînin em bêjin xwezî min xwaribûya heger em bên bi ê negerguhêz re bêjin heger em bêjin em bê xwezî ez hatibûma heger em bi lêkera hatin re bikişînin ez ê bêjin xwezî ez hatibûma û ji xwe dîsa jî li vê de lêkera me li gorî cînavka xwerûtê kişandin heger ez dûr bikişînim ez ê bêjim xwezî tu hatibûyayî
خوزی او هاتبویا یعنی لور باندورا جنافکین ما ایکو بلیکرین نگر گوهزره تین کشاندن جدای ایکو بلیکرین گر گوهز تمام خوندکارین می هجا و دلال لور شخوا ام دگین بداویا وانایا خوا شخوا اف بشه ایکو کناسیه لویده ام داوی دکن ام بهیویا سودگرتنینه و سرکفتنی جوارا دخوازن